Belê temaşevanên hêja em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin bajarê Hesekê cihê wê konferansa girîng li wê derê dê hevkara me Bîrvan Qasim li gel me be. Bîrvan tu bi xêr hatî. Ji serê sibehê ve û heta niha çi nîqaş û û çi guftugo di wê konferansê de hatin pêşkêşkirin û xalên sereke û xalên girîng yê encamnameya wê konferansê çi ne bi giştî tu yê ji me re çi bibêjî Bîrvan em li gel te ne. Belê serkeft silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan. Ji xwe îro yekemîn car e ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê konferansekî pêkhateyan tê lidarxistin. Ji xwe ev konferans jî îro li bajarê Hesekê hate lidarxistin bi beşdarbûna tevahî pêkhateyên herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî. Rastî jî îro her kes bi dengê xwe, bi rengê xwe û bi nerîna xwe beşdarî nava vê konferansê bû. Ji xwe konferans jî di bin dirûşmeya bi hev re ji bo pirengiyeke ku yekîtiya me xurt dike û hevkariya ku pêşeroja me ava bike îro konferans di bin vê dirûşmeyê de hate lidarxistin. Ji xwe di nava konferansê de jî gelek axaftin hatin kirin. Him li ser navê Rêveberiya Xweser, li ser navê Meclisa Sûriya Demokratîk, li ser navê Meclisa Jin ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji xwe nerînê tevahî pêkhateyên herêmê jî li vê derê di riya axaftinan re hatin pêşkêşkirin ji kesê temaşevan re. Ji xwe birêz Şêx Mirşid Mehşûq El Xeznewî jî li vê derê axaftinek kir. Piştre jî êdî li vê derê reşnivîs hate xwendin. Ji xwe di nava reşnivîsê de jî gelek xal hebûn. Ji xwe li pêşiya ragihandinê jî wê demê hate girtin. Piştre êdî li vê derê ji xwe beriya çend kêliyan weke di riya weşana zindî re we dît li vê derê reşnivîs hate xwendin û Em bêjin konferans bi encamnameyekê, bi daxuyaniyekê bi dawî bû. Serkeft ez dixwazim bêtir hûrguliyên navbera em bêjin di nava vê daxuyaniyê de bê çi bûn. Birêz Ciwan em te spas dikin ser vê derfetê. Hûn ji wekî komîteya amadekar ku ev heyama demekê ye hûn amadekariyê vê konferansê dikin. Ji xwe îro konferans jî bi encamnameyekê bi dawî bû. Gelo xalên sereke yên yê nava vê encamnameyê çi bûn? Berî her tiştekî em vê bêjin ji bo gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe ve pîroz be. Bi rastî îro şahiyekî şahiyek bû û mesaja me ya ku wekî Komîta Amadekar me jêr haziretî dikir bi rastî jî gihîşt armancê. Yanî axaftinên ku pêkhateyan kirin û mudaxeleyên wan ên ku di nava wesîqeya ku hatibû amadekirin kirin, helwesta Helwesta rastî derxiste ortê. Yanî daxwaza vî gelî, daxwaza van pêkhateyan eşkere kir ku ew Sûriyekî yekgirtî dixwazin, ama Sûriyekî ku hemû pêkhate tê de mafdar bin, mafê wan hebin. Ji bo dî wêna jî bi rastî gelekî tabloyekî balkêş derkete ortê û serkeftinekî mezin bû. Ev serkeftin di serî de û berî her kesekî em li şehîdên xwe yê azadiyê pîroz dikin. Ku bi saya wan îro em li vê erdê sekîn û ev konferans tên darxistin. Ya din jî em gerek ji bîr nekin em silava ji hêzê xwe yên leşkerî û hêzê xwe yî ewlehiyê re bişînin. Wan jî kedekî pir mezin da heta ku em bikarîbin vê konferansê bi vî rengî li dar bixin. Ji xwe mesajên me yî sereke ev bûn. Ya berî her tiştekî em dibêjin gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê yek gel e. Gelek pêkhatin ema yek gel e. Yek yek helwest e. Yek yek dest e. Ji bo ku bi rastî statuya ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hatiye bidestxistin, ev destkeftiyên ku şoreşa nozdehê Tîrmehê hatine bidestxistin heta îro hatiye, berdewam bikin û biparêzin û xwedî lê derkevin. Ev vî gelî îro ev got berî her tiştekî. Ya di dua mena me heta nekî ji bo hikûmeta Şamê ya mueqet jî şand. Binerin em yek in û em heger em bi wer danûstendina jî dikin em ji xurtbûnekê danûstendina bi wer dikin. Ji ber em welatparêz in. Em ji Sûriyê hez dikin. Û ji bo ku em ji ber ku em ji Sûriyê hez dikin em welatparêz in. Ji bo wê jî em dixwazin bi her kesî re danûstendina bikin û em bi hevdûr bibin yek ji bo vî welatê xwe yê xweşik ava bikin. Welatekî ku tevayî pêkhate tê de jiyan bikin. Ya dîtir ya pir balkêş mesajên ku ji derveyî herêmê hatin. Yanî bi taybet mesaja Hicrî û mesaja Xezal pir muhim bûn ji me re. Yanî bi rastî dafeekî menewî pir mezin bû ji bo me. Yanî kesên ku bi me berê hetanekî berî niha belkî hûn dizanin yan berî şoreşa nozdehê Tirmehê ev herêm giş hatibûn paşguhkirin. Me û Dirziya hevdû nas nedikir. Me û Elewiya hevdû nas nedikir. Rastiya van civaka nedihat naskirin. Feqet mesajên wan ê ku îro dan eşkere kir ku îro şoreşa me ya Sûriyê bi tevayî û şoreşa nozdehê Tirmehê armancê xwe bi cih tîne û kîjan kesê ku dixwaze. Vê yekîtiyê û vê hevgirtinê xera bike, me mesaj dayê me goriyê ciyê te di nav me tune. Belê em bêjin ev rewşa ku Sûrî tê re derbas be ji xwe te jî anî ser ziman. Em bêjin ev konferansê pêkhateya wê bibe bingehekî çawa li Sûrî ji bo tevahî pêkhateyên herêmê. Yanî me wekî komîteya amadekar berî konferansê me digot em xwestka em karîbin dendikekî di erdê de biçînin ku bibe esas ji bo avakirina Sûriyekî demokratîk. Me ew helwestê me bû. Derxistina vê konferansê ya ku di bin navê Însiyatîfa Însiyatîfa Civakî ya Netewe ya ya Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê zaten di bin vî navî de me dest pê kiribû karê xwe kiribû wek komîte amadekar. Me got xwestka em karîbin bibin dendikekî ku em di vê axa pîroz de biçînin û karîbin bingehek ji bo Sûriyekî demokrat û bi rastî em gihîştin armancê xwe. Yanî ev berî her tiştekî ji me re pir girîng bû yanî. Mesaja me ya mesajên me yî reîsî yê sereke yê ku derketin ji bo Sûriyê jî eşkere bûn. Di nava him da him di nava wesîqeyê de him de jî di nava encamnameyê de eşkere bûn. Mesajên me xwanê ne. Em ne cudaxwaz in. Em Sûriyekî yekgirtî dixwazin. Feqet ew Sûriya yekgirtî wê Sûriyekî çawa be ew girîng e. Ji bo li wê Gerekî em herin konferensekî yan de jî kongrekî yan de jî hîwarekî danûstendinekî hemû pêkhateyên Sûriyê li ser axa Sûriyê bê lidarxistin. Bêyî ku kesek derbasî nav me bibe. Em bi xwe bi xwe Sûrî karibin wek îro me çawa helwestê xwe diyar kir em wekû Sûrî jî helwestê xwe diyar bikin. Belkî berî niha li deverên dîtir yê Sûriyê hatibe lidarxistin wekû konferens yan jî kongre yan de jî hîwar û danûstendin li ser asta Sûriyê hatibe lidarxistin. Feqet ewana Tu nikarîbûn temsîla Sûriyê tevayî bikî ji ber ku tenê aliyên girtibûn dest. Em dixwazin ku hemû alî bi hemû rengiya xwe ev baxçeyê xweşik ku tije gul ku navê Sûriyê ye bikarîbin bi bi rastî jî reng û dengên Sûriyê bi tevayî. Gelek spas bo te birêz Ciwan Mele Îbrahîm yek ji endamên Komîteya Amadekariyê Konferansa Pêkhateyê Kurdî û careke din em konferansê li we pîroz dikin. Gelek spas, saet xweş. Belê serkeft ji xwe bi vî awayî bû, rastî jî ji xwe îro konferans bi dawî bû. Ji xwe weke em da xuyakirin jî ku gelek kes beşdarî nava konferansê bûn. Meclisa Sûriya Demokratîk, Rêveberiya Xweser, Rûspiyên herêmê û tevahî pêkhateyên herêmê jî îro bi rengê xwe, bi dengê xwe û bi nerînên xwe bêjin beşdarî nava konferansê bûn. Ji xwe îro ev konferans wê bibe bingehek ji bo tevahî pêkhateyên herêma Bakur Rojhilatê Sûrî ku îro her kes Em bêjin beşdarî nava konferansê bû. Ji xwe ev jî nîşaneyek e ku Bakur û Rojhilatê Sûrî projeya Rêveberiya Xweser di nava xwe de tevahî pêkhateyên herêmê dihewîne. Baş e, gelek spas bo hevkara me Bîrvan Qasim ji Hesekê ji cihê konferansê vat û li gel me wî spas her bijî Bîrvan bo te û bo mêvanê te. Belê temaşevanên hêja baş e.